Nûçeyeke xweş ji we re pêşkêş bikim temaşevanên hêja bi dilê we hemûyan e bêguman. Îro fermandarê giştî yê HSD Mezlûm Ebdî û ENKS'ê li hev civiyan. Li ser xêrê be. Heta amadekirina vê nûçeyê jî yanî heta vê deqeya ku ez li gel we me civîn berdewam e. Di civînê de balyozên Amerîka û Fransa jî beşdar in. Armanca wê civînê ew e ku Kurd li Rojavayê Kurdistanê rêza xwe bikin yek û pirsgirêkên ku hene gotûbêj bikin û riyeke çareseriyê jê re bibînin. Her zanyariyeke nû di derbarê wê civînê de ku heta niha berdewam dike bigihê Rûdawê, Em ê ji we re pêşkêş bikin. Duam bikin belkî vê carê Kurd mişkilê xwe, problem û pirsgirêkên xwe bidin aliyekî û idî rêza xwe bikin yek û helwesta xwe bikin yek idî bes e yanî. Bira li hev bikin. Berdewam dikim Wezîra Derve ya Almanya Annalena Baerbock got, Nabe Tirkiye êrişî Kurdên Sûriyê bike, îro axifî, dibêje ew êriş bike, yanî eger Tirkiye êriş bike û şerek derkeve di navbera Kurdên Sûriyê û Tirkiyê de, wê careke din DAIŞ zindî bibe û wê dakeve meydanê. Wezîra Derve ya Almanya dibêje şerekî wiha eger çêbibe wê hem Sûriyê, hem Tirkiyê û hem Ewropa ziyaneke gelekî mezin jê bibînin. Yanî wê DAIŞ derkeve, wê DAIŞ ewlekariya wan welatan, asayîşa wan welatan bixe xeterê. Her wiha dibêje Kurdan DAIŞ şikandin û gelek qurbanî dan. Baerbock ji televîzyona Almanî Deutschlandfunk re axifî û got mafê Tirkiyê heye ku ewlekariya xwe biparêze. Lê mafê Tirkiyê tune ye êrişî Kurdên Sûriyê bike û wan ji cihên wan derxîne. Temaşevanên hêja civîna di navbera ENKS û Mezlûm Ebdî de bi dawî hat. Civîn hinekî dûrî Qamişlo çêbûye, înternet tune. Derdora cihê ku civîn lê çêbûye derdora saetek û nîvê ji Qamişlo dûr e lê li cihekî çêbûye pêwîst nake nav ji we re bêjim lê her tiştekî nû bigihê me min destpêka bultenê de ji we re got temaşevanên me yên hêja û delal hûn ê bizanibin. Min gota dewam bikin ku xêrek ji wê civînê derketibe. Berdewam dikim û heta dawiya bultenê bira hûn li pêşiya ekranê Rûdawê bin ji ber ku her tiştekî teze em ê ji we re bêjin. Di derbarê civîna ENKS û Mezlûm Ebdî de nûçeya bi lez gihîşte me. Min got civîn bi dawî hat. Berdevkê Encûmena Kurdî ENKS Fêsel Yûsif ji Rûdawê re got ku civîn baş derbas bûye û dibêje Hevpeymaniya Navdewletî di civînê de amade bû û biryar dane ku civîneke din çêbibe. Her wiha Fasla Yûsif serkirdeya Encûmena Kurdî ENKS jî got civîna li gel Mezlûm civîneke baş bû bi dawî hatiye. Ew civîn li bingeheke serbazî ya Amerîkî çêbûye yanî civîna navbera Mezlûm Ebdî û ENKS'ê de û wan biryar dane ku diyaloga lihevkirinê berdewam bike û berpirsên Amerîkî û Fransî jî di civînê de amade bûn, di demeke nêzik de dibêje wê hinek civînên din di navbera her du aliyan de çêbibin. Daxuyaniyeke Encûmena Kurdî jî wê di derbarê vê civîna li gel Mezlûm Ebdî derkeve. Endama Emîndariya Giştî ya ENKS'ê Fasla Yûsif ji bo Rûdawê dibêje atmosfêra civînê, keş û hewayê civînê gelekî baş bûye. Li ser vê civîna di navbera Mezlûm Ebdî û ENKS'ê de jî Serkirdayetiya Fermandariya Giştî ya Hêzên Sûriya Demokratîk jî daxuyanî da, belav kir. Deqeyekî, deqeyekî ez zanim, deqeyekî rica dikim. Bihêlin ez vê xeberê pêşkêş bikim. HSD daxuyanî da, got bi amadebûna nûnerên hevpeymaniya navdewletî hevdîtinek navbera Mezlûm Ebdî, Fermandarê Giştî yê HSD'ê û Seroketiya Encûmena Kurdî ENKS'ê de çêbû, gotûbêj çêbû, munaqeşe kirine û bi hev re çi munaqeşe kirine, gotûbêja wan li ser avakirina helwesteke Kurdî ya hevbeş bûye li Sûrî û li hev kirine yanî gihîştine rêkeftinekê ji bo ku hevdîtin di navbera her du aliyan de berdewam bikin û pirsgirêkên ku hene jî çareser bikin. Ev. Tiştê herî nû bû di derbarê civîna di navbera Mezlûm Ebdî û ENKSê de. Tiştekî nû çêbibe temaşevanên hêja ez ê careke din ji we re bêjim yanî ji bo ku hûn bizanibin çi dibe çi nabe yanî ez çi dixwazim binêrin. Dixwazim temaşevanên me ji her tiştekî ku çêdibe li Rojavayê Kurdistanê agadar bin yanî bira zanyariyên we li ser her tiştî hebin. Çi tiştên bigihên min ji we venaşêrim. Her tiştê bigihê me di berjewendiya Kurdan de be li Rojavayê Kurdistanê ez ê ji we re bêjim.